helbesta her rastîn dema ku ev Kambaxiya Kurdistanê farqînê Cizîrê û Sûrê û wê derê ew êş û elema ku keresata ku ser me hatî ser wê êşê dinivîse. Taybet jî rastî ser Cizîrê ey Nuh vaye bajarê te ka keştiya xwe bîne cêwik neman ne welat ne ol û ne jî alma dîsa li keştiya te me swar bike bive ba Xudayê xwe em yetîm û sevîman e tu were xwe li me bigire em bê alin bê olin bê axin em muhacirin dîsa riknê keştiya te li riknê me neket zarokên dêlegura hêle hêla wan bûn rûspiyê me jî bêdeng ba Mela û Smîl û Mem û Zîn û Bekû jî bêdeng ba ji bilî Mehmed Tunc û hevalbendê wî cilûkên çavê me ji behra te jêtir bûne ey bapîrê çavê me Nuh te were avjeniyê bike em bêminetin ji xeynî zarokên çiya ey hawar û rahê jê depê keştiya xwe here rêw rê spas